Esma Keftaro Seroka Forma Îslamî ya Jinên Sûrî ji Abu Zabî ji Îmarat li gel min e. Keftaro xan tu bi xêr hatî. Neviya miftiyê berê yê Sûrê Ehmed Keftaro bi eslê xwe Kurd in ez vê ji we re bêjim. Dixwazim vê bizanibim Esma Xan pêşeroja jinan li Sûrê piştî hatina HTŞ'ê û bû iqtîdar bû hukimdar li wê derê çawa dibînî? Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Silav bo we, spas bo we li ser vê derfetê ku we da min ji bo ku bi rêya kanala we ya bi rêz biaxivim. Bi rastî îro em dibînin qonaxeke nû li Sûriyê dibînin û em hêviya xêrê dikin ji bo hemû pêkhate û rengan li Sûriyê. Em hêvî dikin ku em bibînin jin û zilam tê de yên Kurd û Ereb bi hezkirin û xoşewîstî û hevkarî û piştgirî ji bo avakirina Sûriyeya nû. Em bi rastî dibînin ku hinekî tirs heye derbarê mafên jinê û û karakirina jinê di Sûriyeya nû de, Sûriyeya ku nû nû ava dibe û tevgera jinan li bi salan heye ji bo bicihanîna mafên jinê li Sûriyeyê. Îro em di werçerxaneke û rêreweke gelekî asteng û zehmet de derbas dibin. Em ji bo vê yekê jî ku em bikaribin destûrekê nû darêjin û beşdariyê di proseya veguhestina siyasî de bikin, em ne em niha ne ne li wê derê ne lê em her em tune ne li wê lê em her kar û xebata xwe berdewam dikin ji bo ku em beşek bin ji bo Sûriyeya nû ku nû tê avakirin. Tirs heye belê tirs hene rast e heye. Lê nabe ev yek bihêle ku tirs bibe sedema wê yekê ku em bê karîn bibîn bibin. Lê her pêwîst e em di kar û xebat û têkoşîna xwe de berdewam bin û dengê me bilind be û em daxwaz bikin û em daxwaz bikin û em daxwaz bikin heta ku em bigihêjin. Îro rêveberiya operasyonan bi ser gel de vekiriye, jin bin, zilam bin, bi ser wan de vekiriye. Em hêvî dikin ku Li me guhdarî bikin ku em bikaribin beşdar bibin ji bo girêbesta civakî ya nû, ji bo ku em jî beşdar bin di dana biryarê de li Sûriyeya nû. Em hêvî dikin em vê yekê bibînin lê em di destpêka rê de ne, pêwîstiya me bi gelekî kar û xebatê heye. Ji bo ku em bikaribin tiştekî û gavekê ber bi paş pêş ve bavêjin û pêwîstiya me bi berxwedaneke baş heye ji bo ku em Ti çalakiyên we niha li Sûriyê hene? Piştî çûna Esed. Aniha em li derveyî Sûriyê ne, ez niha li Esma li derveyî Sûriyê me, bi saya Xwedê em hêvî dikin ku rola min û hevkarên min ên din li Sûriyeya nû hebe, di weke ku me xwestiye, weke ku em ji bo paşeroja Sûriyê dixwazin ez li derveyî Sûriyê me. Lê helbet piştî ketina dîktatorê sitemkar em ê hemû yek dest bin ji bo ku em Sûriyeke ronak û roşnak û û geş bi jin û pêwendî di navbera we û Ehmed Şer'a de çêbû li ser parastina mafên jinan li Sûrî? Na ti pêwendî di navbera me de tune. Ez hêvî dikim ji vî ciwanî, vî gencî ku pêwendiyeke me ye baş li gel wî hebe lê. Înternet ne xweş e Esma xan. Eger eger roleke me jinan di dariştina eger rolekê bide men di me di di yasadanînê de û di destûrê destûra dewletê de helbet ew ê destê me ramidandî be ji bo avakirina welatekî nû û welatekî hevgirtî em Em hêvî ji Xwedê dikin ku rola me hemûyan di avakirina Sûriyê de hebe. Belê înternet gelekî zeîf e. Dîmenên te nabînim. Esma xan min xwest ez vê pirs bikim. Ehmed Keftaro alimekî mezin û miftiyê bi salan miftiyê Komara Sûriyê bû. Tu xwe Kurd dibînî? Çiqas pê dihesî ku Kurd î? Tu dibêje ez neviya Şêx Keftaro Şêx Keftaro Pê dihesî yanî Kurd e. Hestên Kurdbûnê netewa Kurd li cem te hene? Helbet helbet ez ji vê neteweyê ji vî neteweyê hez dikim û vê vê kurdwariyê û vê mirovahiya ku li cem neteweyê kurd heye û ku ez dibînim ku ez dema ez dibêjim ez kurd im ez şanaziyê bi vê yekê dikim. Dema ku tê gotin Şêx Ehmed Keftaro Kurd e ez gelekî bi şanaziyê û serbilindahiyê hest dikim û ez hêvî dikim ku em jiyaneke bi rûmet bi li jêr dadmendî û yasayê û wekheviyê û yeksaniyê helbet ez Kurd im û ez şanaziyê pê yekê dikim. Neviya Keftaro li ser ekranên Rûdawê bêje ez Kurd im û serbilind im bi Kurdbûna xwe. Baş e Esma Xan, meselen di Sûriya nû de Mafê Kurdan divê çi be? Mafên mirovê Kurd weke mirovê Ereb regezname, nasname, ziman, Dab û nerîtên olî bin, dab û nerîtên civakî bin, ew kulturê mirovê kurd mafên mirov nayê dabeşkirin di navbera yê kurd û yê ereb û yê din de maf ji bo hemû mirovan yek in û em ji bo hemû gelê Sûriyê bi hemû netewe, ol û etnîkên vî welatî em hêvî dikin ku em destûreke dadmendane bibînin li Sûriyê li jêr asîmanê yasayekê ku mafê kesê Kurd jî weke kesê mafê kesê Ereb be, kesê Kurd li kêleka kesê Ereb çi tiştê ku ji wî re erk e û maf e ji yê din re jî wiha be. Û pêwîst e ku hemû di jêr asîmanê dadmendiyê de bin ku ew yasa û destûrek ku ji bo hemûyan be û em hêvî dikin ku bi vî awayî be bi saya Xwedê. Min dixwest dirêj bikim bi rastî lê înternet ne baş e. Esma Keftaro neviya Miftiyê Sûriyeyê ye. Gelekî spas. Ehmed Keftaro Seroka Forma Îslamî ya Jinên Sûrî ji Abû Zabî ji Îmarat. Kêfxweş bûm Esma Xan tu bûyî mîvana min. Gelekî spas. Şukran.